Gelo vatiya tigha arketipe çiye û di dîroka felsefeyê de bi çend maneyatiye bikaranîn. Ez ê hewl bidim ku derbarê vê tigihê de hinek zanînan bi awayekî Kurd raberî wê hêja bikim. Arketîp tigihekî Yewlanî û di maneya model yan mînakê de ye. Wateya xwe a yekêm, li cem Platon di cihana sahekî de modelên manewî yên objektên ezelî û ebedî ne. Mînaka ku tiştên berdemî para xwe jê digirin û mîna wê xwe bi şekil dikin. Model û prensîpa ezelî û ebedî. İdea. Dido, di felsefeya empirîst de modela ku divê îdeyên me lê werin. Sisê li cem Malek Rans û Berkeleyî îdeaya dehşê Xwedê de ye. Çar, lekolîna berfireh a ku di derbarê mijarên dînî, rê û rismên dînî, ayîn û efsaneyan de ye. Pênc, di psîkolojiya jungî de avahiya ku ji derhîşiya kolektîv dizê û xwe di efsane, çîrok û di gelek serpehatiyên din yên xeyalî de dide der.